شەڕ و پەفچوون دنابەرە هێزên یەکینیên پاراستنا گەلیەپەکە و چەکدارên داعش لە هەردوو کانتۆنên جەزیرە و کۆبانێ لە ڕۆژاوای کوردستانê بەردەوامن و داعش چەکên giran jê deverên Heleb û Reqqa û Dêrezor û Girêspî ber bi bereya Bakurê Kobanê ve anîne. Lê gorî rewangeha mafê miroviya Sûrî çekdarên Daeş êrişeke berfireh li gundên Gilhêda Sebtetil Ereb lê Bakurê Kobanê encam dan û hêzên Kurdî û endamên artêşa azad bersiva wan dan û ew êriş hat têkşikandin bêgo hejmara kuştiyan aşkera bike. Ji aliyê xwe ve jî navendara gihandina yepeka navê 5 şervanan aşkera kir got dê şerê gundewarên Kobanê da di rojên derbasbûyî de şehîd bûne. Lê kantona Cezîrê jî şer û pevçûn li gundewarên Tiltemer û gundewarên Serêkaniyê derketin. Şevaborî yepekê êriş kir bo serbengehên Daeş li gundê Menacîr têda çekên sivik û navend û mûşekên katoşiya hatin beqeranîn û 5 çekdarên Daeş hatin kuştin. Li gundewarên Serêkaniyê jî bi taybetî li gundê Tilxenzîr yê got bin destê Daeş de ya di dema derbasbûyî de şer û pevçûn di navbera yepekê û çekdarên Daeş da qewmîn û navendara gihandina yepekê diyar kir got dê şerê sê rojên derbasbûyî de 25 çekdarên Daeş hatin kuştin û 5 şervanên yepekê jî şehîd bûn. İbrahîm Adem, Ênar.